Herçend ji layê hikûmeta Iraqê ve biryara bi zorî vegerandina awarên naverast û bakurê Iraqê bo ser cihên wan ya derkeftî. Lê Bordê Karûbarên Mirovatî li Duhok ku taybeta bi karûbarên aware ve dibêjit, em bi çi rengekî pabendî biryara hikûmeta Iraqê nabîn ji bo vegerandina awara bi zorî û aware jî ji bo vegerandinê daxwaza xizmetguzariya û Emnahiya li deverê xwe dikin. Em miletekî belengaz in, tehde û zorî li vî miletî hate kirin, ev milet dereder bû û ev milet bi rê yanî winda bû, tehda zor û zilmî li me hate kirin. Em hîviyê dikin çi hikûmeta hate Iraqê, avê, kehrebê, xedemata ya ehlen we sehlen em şe'bê Iraqê ne û em miletê Iraqê ne û me dibî me dibî yanî xedemata ji me re biqedimînin, gazê, avê, kehrebayê ya ehlen we sehlen. Bi zorê bi tehdê me nabî tehdê li me bikin zorê li me bikin em çine cihê xwe. Kes nikarî me bi'ene de biba Şingalê ke qewet nebê û xedemat nebin û harîkariya me nekin ev derê ji me re baştir e Kurdistan. Yanî em newêrin çine wê derê niha em çûne wê rê em nikarin ke ne xedemat ne malê me hebin yanî em çawa çin nêv nêv yekî em nikaribin şixulekî xwe bikin em ez nikarim aîletê xwe bime wê derê ez nikarim çima ba hevalekî ez nikarim ez naçim wê derê qewet nebê ez em naçin. Vegerim ne li gel vê qirarê ne em li gel wê qirarê ne rehetî em vegerin ser cîwarên xwe û xedemat ji me re bêne çêkirin av bê xedemat bên misteşfe bên. Medrese bên. No li vê derê yanî alemek wela û kampa de na yanî nexweş e bes tiştî î zaf e. Medrese hene, xestexane hene. Gelek yanî xedematê di vê derê no yanî baş in. Em wek parêzgeha Duhokê Bordê Karûbarên Mirovatî em pabend in wan biryarê ku li parêzgeha Duhokê derdikevin û li Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Her tiştekî bo me ji var du ciheta bêt em dê bi cihînîn. Rastî ev biryare Bexda ku xelkî bi xurtî û bi zorî tirêne ser cihê xwe em pamediyê pê nakin. Çunku em girêdayîna parêzgeha Duhokê ve. Piştî hingê me wekî bê siyaseta parêzgeha Duhokê her ya hikûmeta herêmê jî li vêrê bo zivirandina xelkî ew e ku em ne rêgiriyê li kesê dikin ku bi zivir li ser cihê xwe bi dilê xwe û ne em kesê bi zorî jî tinêrin. Ev e siyaseta me. Jeh jî gotina sinûrê parêzgeha Duhok pitir ji 20 kempên awarên naverast û bakurê Iraqê hene û pitir 600,000 awara ku pitiriya ji 60 sedê ji van awara li derveyî kampa û di rewşeke xirab de dijîn û daxwaz dikin ji bo vegerandinê xizmetgozarî li deverên wan bêne duristkirin da ku bikarin lê bijîn. Şêrwan Xidir, Kursat News, Kampa Şariya.